Bismillahirrahmanirrahim. Hatun ala û ala li îstilay. Ala ji bo îstilayê. Ji bo bilindayiyê, bi serketinê. Nav aleyhî deyn, deyn li serê heye. Tabi îstila îstila manewî heye, viya hissî heye. Viya viya manewî ye. Deyn bi rast rast war nabe. Dibêjî deynûn mübtedaye aleyhî mütealliqe bi hasile ya hasilun halay carre ha mehelle mecrûr pê mütealliqe bi hasilun xeberî wî ye. Zeydun ala satya viya hissî ye. Yani ser dîwar e. Ala Zeydun mübtedaye alay carre sathi mecrûr pê carre mütealliqe bi hasile ya hasilun xeberê Zeydê. Yani deh misala anî yek manewî yek hissî. Ve qed yekûn ala ala fi'len cana ala fi'l tê. Ama ala warê nayê askirin. Bi elîfê tê askirin. Fehm dikî? Naw qewlî teala inne fir'ewne bi awa tê askirin. Ala fil ardî. Ala ya'lu. Wek xeza yexzû heye ya. Fîr'ewn taxî bûye yanî di erdê de xwe xwe mezin dike. Dibêje înne herfek ji hurfên pişer fêl e. Fîr'ewne îsmê wê ye. Ala fêl e. Fealê wê racê bal Fîr'ewn e. Fil ardî muteliqê bi ela ye. Fiha carayê ardî mecrûr pê car muteliqê bi ela ye. Cumle xeberê înne ye. Mehelle merfû. Fehm dikî? Ve en yek ji herfê cara en e lil bu'dî wel mucawezetî. Ji bo dûrayiyê û ji bo derbasbûnê tê. Nehw remeytu sehme enîl qewsî. Min tîr avêt ji kevan. Remeytu fêl e, tu fe'lê ye, sehme mef'ûlê wê ye. Temam. Enîl qews, qews kevan e. Yay. Fehm dikî? Enê carre ye, qewsî mecrûr pê, telqê bi remeytu ye. Ve jê derbas nabe. Tîr ji ewê ji kevan derbas dibe. Wel kafu lî teşbîh. Kaf jî yek ji herfê carre û ji bo teşbîhê ye. Nehw zeydun kel esedî. Zeyd wek şêr e. Mêze teşbîha zeydê dikî? Bi şêr. Manendê wî ye, wek wî ye. Ne were zeydun tê daye, kafa carre ye, esedî mecrûr pê, telqê bi hesil asun xeberê zeydê ye. Wellezî ke zeydîn exûke. Ewê ku weka zeydê ye, birê te ye. Ne were? Ewê ku weka zeydê ye. Dibêjî ellezî mû tê daye? Ne were? Ke zeydîn silê wî ye, telqê bi hesel silê wî ye, exûke xeberê ellezî eyn ellezî mû tê daye. Ref'a exûke bi wawê ye û kaf zaten mudaf îleyh. Ve mudh ve mundhu, ev jî herfê care ne, li îbtida'il gayetî fî zemanil madî, destpêkirina mesafê di zemanê madî. Weka ma re'eytuhu mudh yewmil cumu'etî, yanî min wî nedîtiye ji roja cum'ê, yanî serê destpêkirina nedîtina min ji cum'ê ye. Yanî mesafa zemanî ye vê, mesafa zemanî ye. Ne were? Va tî va tî bêjî ma re'eytu, may nafiye ye, re'eytu fêl e, tu fe'ilê ye, hu mef'ûlê ye, mizê careyê li gora virî, yew mecrûr pê ye û cum'etî mudaf îleyh ye. Mêze miz cara yewmî kiriye. Ya mizu yewmî sebtî, ji roja sebtê de mûyne dîtiye. Miz û mizu her du vana îsim jî tên îstîmal kirin. Ana li vir care dibêje. Carna îsim jî tên vana. Wel ba'u lil qesemî, ba ji bo qesemê tê nehû bîllahî yanî uqsimu bîllahî, ez sond dixwim Xweda. Bîllahî baya care ye, Allahê mecrûr pê ye, mutelqî bi uqsimuya muqedder e. We ta û ta jî bo qesemê tê nehû tellahî yanî uqsimu dîsa tellahî yanî bi Xweda sond dixwim manaya eynî ye. Dîsa tu yê ta care ye, qesemê ye, Allah mecrûr pê ye, mutelqî bi uqsimû ye. Wel waw waw ji bo qesemê tê, ne were? Nehû wellahî leef'elenne keza, ez bi Xweda kim, ez ê wiha bikim. Dibêj wa care ye, qesemê ye, Allahê mecrûr pê ye, mutelqî bi uqsimuya muqedder e, lama cewaba qesemê ye, Ef'elenne fi'l e, fe'lê te ser ena ye, nûna tekîdê ye, keda mef'ûlê ef'elenne ye. Ne were? Yanî mîtle da, ke ka mana da ye û za jî zaten mudaf îleyhî bê. Ve haşa li tenzîhî, yek ji wan haşa ye, herfê cere ji bo tenzîhê tê. Nehû sa'el qewmu haşa zeydîn, qewm ne baş kî kir, haşay zeydî. Ne were? Dibê sa'e fi'l e, qewm fe'lê ye, haşa dibin îstisna, hûn yana îleride bixweynin, ya bi cerê dike, zeydîn mecrûr pê ye, mustisnayê pê ye, mecrûrê pê ye. We eda we xela lil îstisnayî, ew ji bo îstisnayê tên û eynî zeman de ew in. Her cere jî tên, cana fi'l jî tên. Ne were? Ana herfê cere û raraq dibêje, belkî nav fi'lan de se wan bêje. Nehû caenil qewmu eda zeydîn, qewm hat xeynî zeydê. We xela zeydîn, mîza va eda cera zeydê kiriye, xela cera zeydê kiriye. Pê ca fi'l e, nûna wîqayetê, Ne were yanî muhafaza ma qeblê wextê keş kesrê ye. Lo ma dibên wîqayet. Wîqayet mana muhafaza ye. Na hele berê kesre bibe, çimkî fêl ji bo kesre daxilê ser fêlê nebe. Ya mef'ûlê wê ye, qewmû fe'elê wê ye, edayê care ye, zêdî mecû pê ye. Xela fêl e, çê care ye, zêdî mecû pê ye. Mefhûm? Bes e. El hurûful muşebbehetu bil fêl. Wek ecana me heye loma. Herfê ku tên ku benzemîşê fêlê dibin. Ne were wê gazî wekî ne fê were. Nerês nase gazî me nekin bo şiddet xetin. النوع الثاني نوعê didoya حروف تنصب الاسم و ترفع الخبر. تمام. Hinkî herfên nesba îsmê xwe dikin, ref'a xeberê xwe dikin. Newê ewil herfê care bûn, newê didoya herfê ku nesba îsmê xwe dikin, ref'a xeberê xwe dikin. Ve hiye sîttetu ji van re hurûfê muşebbih bi fêlan herfê ku benzemîşê fêlê dibin. Ev jî şeş herf in. İnne yek ji wan inne ye. Ve enne yek ji wan inne ye. Enne ye. Van her yek tehqîqî ji bo tekîdê ne ji bo tehqîqê ne. Nehu inne zeyden mutalliqun. Muhaqqaq zeyd çi ye? Yebî inne herfek ji huruf müşebbehül fi'le. Zeyden ismi wî ye, nasba wî bi fethe ye. Mutalliqun xeberê ref'a wî bi demme ye. Ve belegenî gîşt min enne zeyden zahib. Ku zeyd here. Belege fi'le nû qat ya mef'ûlê ye fe'l tine. Çi gîşt min ev ya gîşt min. Ew enne tewîla maze ew fe'l e. Enne herfek ji hurufê müşebbehül fi'le. Zeyden ismi wî ye, ref'a wî nasba wî fethe ye. Zahibun xeberê ref'a wî bi demme ye. Cümle tewîla mezderê fe'lê belegenî ye. Berî enne belegenî got çunkî bel enne serê kelamê da nayê. Tamam, tu nikarî bijî enne zeyden qaîm na. Gere tişkî berê hebe. Ecebenî mesela, belegenî tişkî were gere hebe. Ve keenne li teşbîh, keenne ji bo teşbîhê tê, nehu keenne zeyden esedun. Zeyd wek şêr e, manayê were ye. Keenne herfek ji hurûfê müşebbehu bil fi'l e, zeyden îsmê wê ye, nesba wê fethe ye, el esed zatê îsmê mensûb e ya. Esedû xeberê wê merfû, ref'a wê jî bi demme ye. Welakîne li îstîdrakî, lakîne ji bo îstîdrakê. Îstîdrak dibêjin def'a wehmekî ku çêbiye ji îbarekî berê. Mesela te got Zeyd alim e, ber dibêje qey Salih e jî. Tu bê lakîn ne wefat jî xwe. Def'a wehmê dike. Tiştê ku tê bîra merive û ne were ye wê ya rast dike. Nehu caenî Zeydun, Zeyd hat, lakîne emren lem ye. Ji bo Zeydê emr tamî bi hev re net, yek dibêje qey emr jî hatiye, dibê na. Ema emr nehatiye. Tîbî ca fi'l e, nûne û qayetê ya mef'ûlê wê ye, Zeydun fail ê ku hatiye Zeyd e. Lakîne herfek ji hurûfê muşebbe bil fi'l e. Emren îsmê wê ye, nasba wê fethe ye, mensûb e. Lemê cazîme ye, yecî fi'l e, mêze cezma wê kiriye. Failê tam ser dire huwe ye cumle xeberê, lakîne ye. Mehelle merfû. Çi xeberê merfû e. Fehm kir? We leyte li temenî, leyte ji bo temeniyê tê. Temenî istek e. Ya tiştê ku mumkin nabe çêbibe ya jî pir zor e. Nehu leyte şebabe ye'udu yewmen, xwezîka gêncatî rokî vegeriyana, fe uxbîrehu min jêr bigotana, bîma fe'ele li meşûb, tiştê ku extiyarî li min kiriye. Ne were? Mêze va dive leyte nasba şebabe kiriye û temenî ye. Ma gêncîtî vedigere? Ya jî pir zor. Mesela yek bêje, yekî tişkî te bêje leyte lê qîntara min e zehem. Xwezîka ewekî tonkî zêrê min hebûn. Tişkî tune dibe xwezîka tonkî zêrê min hebûn. Ew jî zor e. Ne were? Yani temenî her ya da tê simarkirin. Ya ne mumkun e, gunayî weka vê ya, ya jî pir zor e. Ve leelle li terecî bu tereciyê tê, yani ji bo umîd e. Nehu leelle zeyden alimin. Yani İnşallah Zeyd alim e. Wek wê manê em xulamî dikin. Yani inşallah Zeyd alim e. Yani umîda me heye ku Zeyd alim e. Leelle herfek ji hurufê bişe bifêle. Zeyden îsmê wê ye, nasba wê fethe ye, alîmin xeberê ref'a wê damme ye. Temam? Wa axiru da'wana elhamdülillahi rabbil alemîn.